لسنور پارێزگەهان نینەوە تایبەت لە باژارێ مۆسڵێ بدەهان کەنیسە و دێر di پرۆسێسا ئاوادانکردنê û nîjenkirinê lê digel vê çendê wek pêdivî mesîhî nevegeriyayîne Mosilê gelo boçî tirs û nebawerî hokarên wê çendê ne ku mesîhî nevegerin yan çi berbestek heye. المرحلة الأولى قۆناغا ئەیکێ ji bo vegerandina mesîhiyan e. Demê em kenîsan avadan bikin berahiyeke bû parastina mêjûyê û xala duê handaneke û omêdeke ji bo mesîhiyan rojekê vegerin lê piştî îmnahî berqerar bîtin. واستقرار. بالحقيقة اليوم من يسكن في مدينة الموصل راستی ئەوێ نها لە باژارێ مووسڵ جین بەردەوامیە هەفتەی خێزانیە هەزاران مەسیحی هیچ فەرمانبەر یان قوتابی ئەو ڕۆژانە دەهێنە باژارێ مووسڵێ ji بۆ ئەنجامدانا karên xwe û vedgerêne Herêma Kurdistanê wek nîv milyon xelkê Mosilê ji bo sermana ku niho li Herêma Kurdistanê. نسبة من أهالي مدينة الموصل من المسلمين الذين هم يسكنون إقليم كردستان. Kenîsa Martoma êk ji kenîsên herek evnare li bajarê Mosilê li sala 1964 da hat bo destnîşankirin bi cihekê şînwarî di çarçovê delîlê geştiyariyê nêvdewletî da lê niha dihête nîjenkirin da ku mesîhî vegerin û ew kirêkarên li ser kar dikin piraniya wan mesîhî ne lê li Mosilê najîn. Merc nîne vegerin lê em kenîsan nûjen dike ji bo geştiyaran û ew ên ji dervey welatî dihên. Ev e kevintirîn kenîse ye li Mosilê. Dê geştiyar qesta vî cihîken û wêneyan li ber kêşin. يسحبون صوري هنا. Niha karmendên fermangeha şînwarî li Mosilê hevkarî digel rêxirawa Lovar Doryan û rêxirawa Elîfiya Nîvdewletî rabûne ji bo nûjenkirdin û avakirina vê kenîsê. Li Mosilê zêdetirî sîh kenîse û dêr hene û gelek ji wan temenê wan zêdetirî 1000 salan e û zorbey wan hatîne nîjenkirin yan li bin çavdêriya avadankirinê û nîjenkirinê da ne. Lê heta nûke ji mara malbatên mesîhî ku vegeriyayîne Mosilê nagehîte 100 malbatan. Ev e demekî daye ku mesîhî beriya sala 2003 da zêdetirî 500,000 kesa bûn li vî bajarî. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosil.